ya giştî re. Em wekî Komîteya Zarokan a Şilê ji bona daxuyaniya ji bona êrîşên hovanê yên dewleta Tirkiyê yên li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê herî dawî li Til Rifet û Kobanê êrîşên li ser zarokan li Til Rifet şeş zarok birîndar bûn. Yek jî hîna rewşa wî pir giran e. Me hîna qetlîama Til Rifetê ji bîr nekiriye. Wekî ku hûn jî dibînin her roj zarok tên kuştin, tên birîndarkirin li ber çavê her kesî ev êrîş tên kirin. Lê hemû cîhan bê deng kor û kir bûye bûye. Tu kes van êrîşan nasekinîne. Em vê bêdengiyê lanet û şermezar dikin. Dibêjin êdî bes e ji kuştinan re, êdî bes e ji şer re. Bila wijdanê we pûç nebe, dibêje bes e êdî bes e. Komîteya Zarokan a Şilê şeşê meha 80 2022.